Berdevkê Serokatiya Rûsyê eşkere kir ku biryar e di rojên bê de lotkeyek kesê alî derbarî Sûriyê were encamdan. Dohê Duşemê di kongrekî rojnamevanî de Dîmîtrî Pîskov, berdevkê Serokatiya Rûsyê ragihand ku di hevdîtina di navbera Serokê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan û Vladîmîr Pûtîn Serokê Rûsyê beriya çend rojan li lotkeya G20 li Japonê hate encamdan, Her du serokan behsa lidarxistina lotkeyeke sêalî navbera Rûsya û Tirkiye û Îranê de derbarî Sûriyê kirin. Herwiha Pîskov eşkere kir ku her du serokan bi cidî li ser encamdana vê lotkeyê rawestiyane. Biryar e di rojên bê de ev lotkeya sêalî were lidarxistin da ku her sî alî dawîn pêşhateyên rewşa Sûriyê guftûgo bikin û got di rojên bê de wê Kremlêna Rûsî dem û cihê encamdana vê lotkeyê diyar bike. Bê ku tu hûrgulî û agahiyên zêdetir derbarî vê civîna sêalî bide diyarkirin. Piştî bi dawîhatina lûtkeya G20 li Japonê, Recep Tayyîp Erdogan Serokê Komara Tirkiyê ji aliyê xwe ve jî egera lidarxistina lûtkeyekê navbera her sê welatên gerentor derbarî doseya Sûriyê ragihandibû. Di vê derbarê de rojnameya Hurriyet ya Tirkî li ser zarê Serokê Tirkiyê veguhest ku Erdogan li Japonê li gel Serokê Amerîka Donald Trump û Serokê Rûsya Vladîmîr Pûtîn dawîn pêşhateyên rewşa Sûriyê Bi taybetî rewşa bajarê Idlibê û gundewarên wê guftûgo kir. Her wiha tevaya bûyeran li gel wan nerxand û hejmareke tedabîr standin. Heman rojnameyê da diyarkirin ku Serokê Tirkiyê got jî ku wî li gel her du serokan ji bilî gengeşekirina rewşa Sûriyê behsa lûtkeya sêalî kiriye û biryar e di vê mehê de ev lûtke were lidarxistin. Û ameje kir ku piştî lûtkeya sêalî derbarî Sûriyê wê lûtkeyeke çaralî jî li Stenbolê navbera Ferensa, Almanya, Tirkiye û Rûsyê ji bo gengeşekirina doseya Sûriyê were lidarxistin.